Bijî berxwedana Şêx Meqsûd. Bijî berxwedana Şêx Meqsûd. Bijî berxwedana Eşrefiyê. Bijî berxwedana Eşrefiyê. Bijî hêza rizgariya Efrînê. Em wekî gelê Efrînê berxwedana Şêx Meqsûd bi dil û can silav dikin û em dibêjin em bi we re ne. Ti carî îrada me nakeve. Em wekî gelê Efrînê her kes dizane 8 sal in dûrê Efrînê bi darê zorê em li Efrînê derxistin. Em koçberî Şehba bûn. Li Şehba gelê me carekî din me neçar ma ku koçberî herêma Tabqa milê Furatê bibe. Ji ber ku ev dewletê Tirk ev çeteyên giradayî wê dixwaze îrada gelê me bişkîne, dixwaze her gelê Kurd koçber be, ne xwedî maf be, ne xwedî îrade be, dixwaze bi her awayî îrada gelê Kurd bişkîne. Ema em dibêjin xeta ku bi rêya şehîdên me hatiye avakirin wê ti caran neyê şikandin. Wê serkeftin be û em baweriya me pir mezin bi hêza me heye, bi miletê me heye. Ji kal û pîrê me mabin wê Şêx Meqsûd nekeve, wê Şêx Kela Berxwedanê nekeve. Ji ber ku Şêx Meqsûd bi xwîna şehîda hatiye avakirin. Bi xwîna jiyana û sosina û şervana hatiye avakirin. Ev tax taxekî ji bo me wekî gelê Şêx Meqsûd û Efrînê taxekî pir girîng e. Û heya nuqtak xwîn di canê me de em ê piştgiriya Şêx Meqsûd bikin. Em hemû amade ne ku em biçin piştgiriya gelê xwe bikin, parastina taxa xwe bikin. Her kes dizane Şêx Meqsûd û Eşrefiyê taxên du taxên herî biçûk in. Bi hemî aliyetê giran, bi hemî awayekî hovana êrîşî wê taxê dike û gel dixwaze gel derxê carekî din koçber bike gelê Şêx Meqsûdê û wê vaye gelê Kurd me îrada we şikand. Ema em dibêjin êdî ew tişt nemaye. Me tirs şikandî, me mirin me mirin şikandî. Em êdî li mirinê natirsin. Em dibêjin wê Şêx Meqsûd serkeve, wê dijmin û Erdogan û Colanî û çeteyên wê bi binkeve bi îrada gelê me, bi keç û xortên Efrînê, bi kal û pîrê Efrînê, li zarokê Efrînê mabe, wê taxa xwe ber nedê û em dibêjin serkeftin ya me ye, ya me ye, ya me ye, wê dijmin bi binkeve. Bijî berxwedana Şêx Meqsûd. Şêx Meqsûd te re heya mirinê. Eşrefiyê te re heya mirinê. Eşrefiyê te re heya mirinê. Ez jî ji xelkê Efrînê me. Em ji Efrînê hatin Şehbe'ê, cakê guçber bûn. Em eva carê sisiyê miletê me guçber dibe. Şehbe jî em guçber bûn. Ê niha jî li Şêx Meqsûdê didin. Ji dihûnî de yanî ew mileta li medeniya dixin, tiştik tune ye li medeniya dixin, eva hikûmeta întîqaliyê ecer ne bi îtîfaqiya yekê Nîsanê yanî ew kir îcab da û ne jî bi ê dihî Azarê jî cab da. Tenê bi serê xwe dike yanî ev medenîna feqîrna yanî tişt nekirine berê hemû tişt li ser wan qut kirin li Şêx Meqsûdê mazût derman hemû tişt yanî di ser ma de derbas dikin. Niha jî ji dihû de hemû li cada derbas dikin. Em dibêjin bi Umma Mutehîdê re, bi Munezemat Hiqûqil Însan re yanî hûn jî li ser vê tiştî hemû biskinin. Ji ber ku yanî ev miletê medenî çûçik hene, zarok hene, jin hene yanî li cada li vê sermê nikanin derbas bikin. Ji ber wê em hemû dewleta manî em dawet dikin hew jî li ser vê biskinê, hew jî biryarekî xwe bistînê. Û bijî berxwedane Şêx Meqsûd, bijî berxwedane Asayîşê. Kariyê Efrînê. Bijî hêza.